Dem baş şûpnêr me hêja hûn çawa ne hûn baş in hûn bi xêr hatine ser kenala zimanê kurdî. Îro bi waneyeke nû em li pêşberî we ne, waneya me îro li ser veqetandekan e û bi taybet veqetandekê binavkirî. Hêvî dikim heya dawiyê hûn bi me re bin û hûn kenala me bişopînin ji ber ku hûn vîdeoyên nû bibînin. Veqetandek, Di waneya me û îro de em ê veqetandekê nas bikin. Pênase, Dema ku em tiştekî binasînin û rave bikin an jî veqetînin em veqetandekan bi dawiya wan ve dinivîsin. Yanî dema ku em bixwazin tiştekî binasînin yanî ew nexuyayê em xuya bikin yan jî ew nenase em binasînin yan jî ew neravekiriyê em rave bikin ya jî em ji tiştekî veqetînin em veqetandekan bi dawiya wan ve dinivîsin. Veqetandek di nava xwe de dibe du cûre. Veqetandekên binavkirî û veqetandekên ne binavkirî. Tabî navên wan din jî hene ji yên binavkirî re em dibên yên diyar û ên ne binavkirî em jê re dibên nediyar yan jî veqetandekên binavkirî em jê re dibêjin veqetandekên nasyar û ji ên ne binavkirî re em dibên veqetandekên nenasyar. Lê we çi nav lê kir jî dibe. Em di vê dersa xwe de dibêjin veqetandekên binavkirî û veqetandekên ne binavkirî. Erka veqetandekê ango wezîfeya wê çi ye? Ew çima dikeve hevokê û dema ku ket hevokê ew çi dike? Veqetandek tiştan ji aliyê mêjer û zayendê ve diyar dike û peyva raveber û raveker bi hev ve girê dide. Yanî dema ku em bixwazin tiştekî nas bikin ew mê ye ango ew nêr e, ew pir e ango ew yek jimar e em bi rêya veqetandekê jî wê nas dikin. Û tabî veqetandek Du peyvên raveber û raveker bi hev ve dide girêdan. Bi kar anîna veqetandekê ango em kengî veqetandekê bi kar tînin. Ne ku me peyvek li ku derê dît em veqetandekê pê ve dinivîsin na. Cihê wê yê taybet hene em kengî veqetandekê bi kar tînin. Dema ku em peyvekê bi peyveke din bidin nasîn an jî veqetînin yan jî bidin veqetandin, em veqetandekê bi peyva yekem ve dinivîsin. Peyva yekem raveber ya duyem jî raveker e. Binêrin, dema ku em peyvekê bidin nasîn yanî peyvek li cem me nenas e. Em wê peyvê çawa didin nasîn? Em bi peyveke din tînin û em bi wê peyvê didin nasîn ya jî em vediqetînin. Wê demê çi pêwîst e? Pêwîst e em veqetandekan bi dawiya wê peyvê ve binivîsin. Û tabî dema ku veqetandek bi wê peyvê ket xuya dibe ku ew peyv yek jimar e lê pir jimar e yan jî mê ye lê nêr e. Tabî peyva yekem ya ku veqetandek pê dikeve em jê re dibêjin raveber yanî tê ravekirin û peyva duyem Em jê re dibêjin raveker. Çima em jê re dibêjin raveker? Çimkî ew bi karê ravekirinê radibe. Di destpêkê de em ê veqetandekên bi navkirî nas bikin. Tabî qertafên veqetandekên bi navkirî li ba me sê qertaf ne. Qertafa yekemîn a ye. A ji kê re em bi kar tînin? Dema ku peyv yan jî nav mê be û yek jimar be em a yê bi dawiya wê ve dixînin. Ê em kengî veqetandeka ê bi kar tînin? Dema ku ew peyv an jî ew navdêr nêr be û yek jimar be em ê yê pê dixînin. Ên Em kengî veqetandeka ên bi kar tînin dema ku ew peyv pirjimar be. Eger nêr be mê be yan jî nêr û mê be xem nîne. Tenê ku ew pirjimar be em ên pê dixînin. Mînak, xaniyê mezin. Di vir de bala xwe bidinê, xanî dema ku xanî bi tenê were ew xanî nenas e. Ne jî me veqetandiye ne jî me rave kiriye. Dema ku em vê xanî veqetînin yan jî binasînin em veqetandekê pê dixînin. Me ev xanî biçe rave kir, me bi peyva mezin rave kir. Lê tabî em tenê peyva mezin bixînin nabe, dibe ku em veqetandekê bixîninê. Wek ku xuyayê jî xanî peyveke nêr e û yek jimar e, me veqetandeka êyê pê xist. Yanî dibe xaniyê mezin. Bala xwe bidinê me got peyva yekem ya ku veqetandek pê dikeve navê wê raveber e. Û ew veqetandeka bi peyvê dikeve jî zatî navê xwe veqetandek e. Û peyva duyem ya ku piştî veqetandekê tê an jî ku peyva yekem dide nasîn û dide veqetîn navê wê raveker e çimkî bi karê ravekirinê radibe. Siwareya aram. Bala xwe bidinê dema ku siware bi tene be em nizanin ew kîjan siwareya ye. Dema ku di vir de em xuya bikin siware ya kê ye çi pêwîst e ji me re? Pêwîst e em veqetandekê pêxînin û peyveke dîtir were wê peyvê bide nasîn. Ango dema em tenê bibêjin siwareya, siwareya di vir de em nikarin siwareyê bidin nasîn. Siwareya kê ye em nizanin. Dema ku em bibêjin siwareya aram di vir de xuya dibe. Siware ya aram e û me veqetandiye. Yanî eger hezar siware hebe jî em qala siwareya aram dikin. Yanî em vê siwareyê ji nav hezar siwareyî vediqetînin û tenê em qala siwareya aram dikin. Tabî di vir de siware çi ye? Siware raveber e. Çima raveber e? Ji ber ku ev tê ravekirin. Û a jî çi ye? A veqetandek e. Çima me a pê xist? Ji ber ku siware peyveke yek jimar e û zayanda wê jî mê ye. Aram di vir de çi ye? Aram di vir de raveker e. Çima? Ji ber ku me pê peyva siware rave kir. Hevalên me. Di vir de heval pir jimar in. Em nizanin ka ev heval hemî keç in an hemî jin in an hemî zilam in an hemî xort in em nizanin. Tenê em zanin hevalên me yanî heval pir ne. Ji ber vê yekê me veqetandeka pir jimariyê bi peyva heval xist. Tabî di vir de jî tene em bibêjin hevalên nexuya ye kîjan heval. Dema ku em cînavka tewendî ya me bixin piştî veqetandekê xuya dibe heval hevalên kê ne? Hevalên me ne. Yanî em vediqetînin û em didin nasîn hevalên me ne ev. Ev heval ê me ne. Tabî di vir de peyva heval raveber e. Me di mînakên dîtir jî qalê kiribû. Heval raveber e çimkî ew tê ravekirin. Ên rave bibûrînin. Ên veqetandeke û me di vir de ravekere çimkî peyva hevalên da ravekirin. Tabî em ê niha nas bikin piştî veqetandekê kîjan peyv tê. Tabî piştî veqetandekê çar tiştên sereke tên. Yek dema piştî wê rengdêr were ya du dema ku piştî wê navdêr were ya sê dema ku piştî wê daçek an jî hûker were ya çar dema ku piştî wê cînavkan kesane yên tewendî were ya jî cînavkên kesane yên tewendî werin. Di destpêkê de dema ku piştî veqetandekê rengdêr be yanî peyv were piştî wê veqetandek be piştî veqetandekê rengdêr be. Mînak gula sor xaniyê mezin fêrgehên paqij Bala xwe bidinê sor, mezin, paqij ev hemî rengdêr ne. Ev rengdêr piştî çi hatine? Piştî veqetandekan hatine. Ka em bala xwe bidinê ev çawa çêbûye. Gul sor. Di vir de ev hevok bê veqetandek e. Erê me xuya kirî gul sor e. Lê ama veqetandek pê neketiye. Û me got karê veqetandekê jî çi ye? Erka veqetandekê peyva raveber û raveker bi hev ve didê girêdan. Yanî dema ku em bibêjin gul sor wê demê bi hev ve neyatin girêdan. Her yek bi tenê hatiye. Lê dema wisa em bibêjin gula sor wê demê sergihayî dibe. Peyva gul û ya sor bi çi bi hev hatine girêdan? Bi veqetandeka a. Veqetandeka a peyva gul û ya sor bi hev ve dane girêdan. Tabî di vir de a çi ye? A veqetandek e. Me çima a xistê? Ji ber ku peyva gul peyveke mê ye û peyveke yek jimar e. Ji ber vê yekê me qertafa a xiste peyva gul. Xaniyê mezin. Dema ku em bêjin xanî mezin wê demê du peyv hene li ba me, peyva xanî û peyva mezin. Erê peyva mezin rengdêr e lê ama bi hev ve nehatine girêdan. Çawa em ê bi hev ve bidin girêdan? Bi rêya veqetandekê. Wê demê çawa çêdibe? Dibe xaniyê mezin. Wê demê me peyva xanî û peyva mezin bi rêya veqetandekê bi hev ve dane girêdan. Tabî di vir de ê çi ye? Ê veqetandeka nêr yekjimar e. Ji ber ku xanî peyveke nêr e û peyveke yekjimar e. Fêrgehên paqij, dema ku em bibêjin fêrgeh paqij wê demê di vir de çewtîk heye. Çima? Ji ber ku peyva fêrgeh û peyva paqij bi hev ve nehatine girêdan. Em ê çawa bi hev ve bidin girêdan? Bi rêya veqetandekê. Di vir de fêrgeh ji ber ku me got pir jimar in, em veqetandekên pir jimariyê pê dixin. Fêrgehên paqij. Ên di vir de çi ye? Ên di vir de veqetandek e û pir jimar e. Niha em ê nas bikin dema ku piştî veqetandekê navdêr be. Xaniyê Mihemed. Siwareya aram. Fêrgehên dibistanê. Bala xwe bidinê di vir de piştî veqetandekê hemî çi ne hemî navdêr in. Di vir de dema ku em dibêjin Xanî Mihemed di vir de ev du peyv bi hev ve nehatine girêdan. Yanî wisa wate ne sergihayî ye. Em ê çawa van du peyvan bi hev ve bidin girêdan ku wateya sergihayî bibe bi rêya veqetandekê. Ka em ê kîjan veqetandekê pêxînin? Em ê binêrin. Me got veqetandek bi peyva yekem dikeve yanê yê bi peyva xanî keve. Xanî peyveke mê ye an nêr e? Wek ku em dizanin xanî peyveke nêr e. Pir jimar e an yek jimar e? Tabî yek jimar e. Wê demê em ê veqetandeka ê pêxînin. Yê çawa bibe? Yê bibe xaniyê Mihemed. Yanê di vir de me qala xaniyê Mihemed kir. Tabî di vir de ev veqetandek ê veqetandeka nêr yek jimar e. Siwareya aram, dema ku em ten bibêjin siware aram wê demê ev du peyv bi hev ve nehatine girêdan û wate ne sergihayî ye. Em ê bi rêya veqetandekê bi hev ve girê bidin û sergihayî bikin. Siwareya aram. Di vir de siware peyveke yek jimar e û mê ye. Ji ber wê yekê me veqetandeka a xistiyê. Em herin mînaka dîtir. Fêrgeh dibistanê. Wê demê em qala fêrgeh dibistanê dikin. Lê ama ev fêr du peyv fêrgeh û dibistan bi hev ve nehatine girêdan. Wate ne sergihayî. Em ê çawa bi hev ve bidin girêdan? Me got bi rêya veqetandekê. Tabî di vir de jî em qala pir fêrgeha dikin. Yanî pir jimare wê demê em ê veqetandeka pir jimariyê pêxînin dibe fêrgehên dibistanê. Tabî di vir de ên veqetandek pirjimar e. Niha dema ku piştî veqetandekê cînavkên kesane yên tewandî be. Çawa? Mînak, bavê te. Di vir de em qala bavê kê dikin? Bavê te dikin. Dema ku tene bibêjin bav, wê demê em nizanin kîjan bav. Lê dema ku em veqetandekê pê dixînin û pişt re jî cînavka tewandî te di vir de tê nivîsandin, wê demê em dizanin em qala bavê te dikin. Xwîşka wî. Hevalên me. Tabî di vir de dîsa peyv hatiye yanî navdêr hatiye û piştî wê veqetandek pêk hetiye ji bo ku em vê peyvê bidin ravekirin ya jî bidin nasîn ya jî veqetînin û piştî wê cînavka tewandî tê tabî ya kesane. Dema ku em bibêjin bav te di vir de Hevok ne sergihayî ye û ne xwedî wate ye. Em ê veqetandekê pêxînin ji bo ku temam û sergihayî bibe. Wê demê dibe bavê te di vir de bav hatî ravekirin. Pişt re me veqetandek pêxistiye û pişt re peyva te hatiye tabî ew jî bi karê ravekirinê rabûye. Yanê peyva bav bi çi hatî ravekirin? Bi peyva te. Tabî di vir de ê veqetandek nêr yek jimar e. Çima me ev veqetandek xistiye? Ji ber ku peyva bav peyveke nêr e û yek jimar e. Em herin mînaka dîtir xwîşka wî. Dema ku em tend bibêjin xwîşk wî wê demê xuya nabe. Ev hevok sergihayî ye û temam e. Ji ber ku tiştek ji wê kêm e. Çi kêm e di wê de? Veqetandek. Me got veqetandek du peyvan bi hev ve dide girêdan. Peyva tê ravekirin û peyva ku rave dike. Tabî di vir de xwîşk raveber e û wî raveker e. Ev du peyv yê çawa bi hev wan girêdan? Bi rêya veqetandekê. Tabî di vir de xwîşk Peyveke me ye û yek hejmar e, divê ku em veqetandeke a pêxînin. Em herin mînaka din hevalên me. Di vir de dema ku em tenê bêjin heval me wê demê ne sergihayê hevok û ne temam e, divê ku em veqetandekê bixin peyva heval. Çawa çêdibe? Dibe hevalên me. Di vir de ên veqetandek e û pirjimar e. Niha dema ku piştî veqetandekê daçek an hoker be. Mînak, kesê li ser pirê. Dara di malê de. Çivîkên li ezman. Di vir de em qala kesekî dikin. Em qala kîjan kesî dikin? Kesê ku li ser pirê. Yanî di vir de me ev kes da ravekirin û da nasîn ku em qala kîjan kesî dikin. Mînaka dîtir dara di malê de. Eger pir dar hene Lê em qala kîjan darê dikin? Em qala dara di malê de dikin. Yanî di vir de tenê ev dar di malê de heye, em qala wê darê dikin. Çivîkên li ezman. Tabî çivîk jî pir hene, lê ama mebesta me kîjan civîk in? Mebesta me çivîkên li ezman e. Niha dema ku em bibêjin kes li ser pirê, wê demê em nizanin ev hevok sergihayî an na. Çima? Çimkî veqetandek pê neketiye. Ev hevok kêm hatiye nivîsandin. Dema ku em vê hevokê rast bidin nivîsîn, divê ku em veqetandekê bixin peyva ku em dixwazin bidin nasîn. Em kîjan peyvê gerek bidin nasîn ya jî mebesta me kîjan peyvê were naskirin? Peyva kes. Wê demê em veqetandekê bi peyva kes dixin, wisa tê nivîsîn kesê li ser pirê. Yanî me ev kes çawa danasîn li ser pirê. Tabî li ser jî di vir de çi ye? Di vir de hûker e. Wê demê dibe kesê li ser pirê. Tabî kes. Nêr e û yek jimar e ji ber wê yekê me ê xistiye. Mînaka din, Dar di malê de. Dîsa ev hevok ne sergihayî ye çimkî veqetandek bi peyva dar neketiye. Me got dema ku em bixwazin peyvekê bidin nasîn ya jî veqetînin divê ku em veqetandekê bi dawiya wê ve binivîsin. Di vir de em dixwazin kujan peyvê nas bikin yan jî bidin nasîn peyva dar. Wê demê em ê veqetandekê bixin peyva dar. Tabî dar peyveke yek jimar e û mê ye ji ber wê yekê em ê veqetandeka a bixin dawiyê. Wisa çêdibe dara di malê de. Tabî a veqetandeke mê ye û yek jimar e. Ka em biçin mînaka dîtir çivîkên li ezman. Di vir de em qala kîjan çivîkan dikin? Em qala çivîkên li ezman dikin. Dema ku wisa were nivîsî çivîk li ezman wê demê ev hevok ne sergihayî ye û ne temam e. Çimkî peyva raveber û peyva raveker bi hev ve nehatine girêdan. Me gotibû divê ku em peyva raveber û raveker bi hev ve bidin girêdan bi rêya veqetandekê. Wê demê wisa çêdibe çivîkên li ezman. Wê demê peyva raveber û raveker bi rêya veqetandeka ên bi hev ve hatiye girêdan. Tabî ên veqetandek pir jimar e. Eger Mê ye an jî nêr e xem nîne tenê em dizanin pir jimar e. Belê şopînerên me yê hêja bi vê awayî em vê waneya xwe bi dawî dikin heya waneya bê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.